وزیر کارên derve Tirkiye Hakan Fidan li ser êrişa Enqerê got ku êrişkar ji Sûriyê ve hatine. Li Iraq û Sûriyê pêgehên PKK û YPG hêdî hedefên mên meşruan. Hakan Fidan hoşdarî da xelkê ku xwe ji pêgehên YPG û PKK dûr xin. Piştî daxuyaniya Hakan Fidan li avahiya Wezareta Karên Derve Tirkiye civîneke krîtîk hat hildarxistin. Di wê civînê de Wezîrê Berevaniyê, Wezîrê Navxa, Wezîrê Derve, Serokgerkanê Artêşî û Şêwirmendê Mîta Tirkiye jî tê de beşdar bûn. Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mezlûm Ebdê bersivek da Hakan Fidan got ku êrişkarên li Enqerê ji herêma me derbas nebûne. Mezlûm Ebdê dibêje ji bo ku Tirkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike li hincetan digere. Yekî cotme hê li dijî avahiya Wezareta Navxweya Tirkiye êrişek hat encamdan ji du êrişkaran yekî xwe teqaniye din jî jalê polîsan hate kuştin. Herwiha du polîs jî birîndar bûn. PKK ew êriş li xwe girt. Piştî daxuyaniya PKK hêzên ewlehiyên Tirkiye dehan bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê operasyona encam dan bi dehan kes kirtin. Herwiha çendîn pêgehên PKK ji li başûrê Kurdistanê kirin armanc. YSP bi daxuyaniyekê da zanîn ku ev êriş nayê qebûlkirin. Baroya Amedê Akparê jî êriş protesto kirin. Pispor jî pêşbînî dikin ku ev êriş lê gelek pêşhatên nû li pey xwe bîne.